Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevîn, dînîman û xalîman her niştiman. Dînîman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Dem baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd me îro bore bin digel xelekeke taybet li ser koçbarkirina hevalê me rojnamevan mamoste Silêman Gero. Belê em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û bi navê karmendên Peyv TV em sersaxiyê ji malbata wî tevî re dixwazin û ji hevalê xwe yî Peyv TV re û ji hevalê me Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd tevî re em dixwazin. Her wiha îro nûçeyeke xemgînî din giha me bi barkirina Xatûn Suad Cazana kevaniya mamoste nivîskar Xalid Cemîl Mihemed. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û bi navê Kermendên Peyv TV em sersaxiyê ji malbata mamoste Xalid Cemîl Mihemed re jî em dixwazin. Em sersaxiyê ji wa û malbata mamoste Silêman Gero re em dixwazin ku her du jî bi wê nexweşiya giran di penceşêrê got çûn ber dilovaniya Xwedê. Belê di vê derbarê de em ê çend mêvanên me wê amade ne ji bo xeleka me taybet li ser koçbarkirina mamoste Silêman Gero. Got Silêman Gero got her pêncşem berî salekê soz di me dida got gê bernameya wî bi navê Hîwarat wina bi zimanê Erebî got gê her pêncşem hebû û em tim li hêviya wê bernameya wî giring bûn got îro wê koça xwe dawî ji nav me kiriye, bar kiriye. Di vê derbarê de em xêrhatina heval û dost û nasên wî dikin ku îro me re bin. Mamoste Mehmûd Umer ger amade ye tu bi xêr hatî. Mamoste Umer Koçerî Sîndeka Rojnamevaniyên Kurd Mamoste Ebdulbaqî Huseynî, Mamoste Ebdulxan Tildarî, Mamoste Ebdulbaqî Huseynî, belê Mamoste Serhan Îsa ew rewşekî wîn din çêbû nikarîbû amade be. Mamoste Îbrahîm Yûsif ew ê jî wê ana bê tevlî me bibe. Belê em ê destpêkê herin li cem parêzer Mamoste Mehmûd Umer. Belê mamoste Mehmûd Umer tu bi xêr hatî. Xêrdar bê gelek memnûn êvar baş. Gelekî bi xêr. Em sersaxiyê ji we dixwazin û ji malbata we tevî dixwazin bi rastî cihê xemgîniyê bû, cihê dilêşê bû barkirina mamoste Silêman Gero ji nav me. Em gelekî xemgîn in bi barkirina wî û wek karmendê Peyv TV em gelekî em dil bi êş in ji ser barkirina wî ji dişkê ve got gijna me çû piştî wan êşên giran got gidî belê dikare hinekî ji me ser astengiyê got hatin pêşiya mamoste Silêman di dema nexweşiya wî û êşa wî de tu ji me re biaxive. Êvara bi xêr destpêkê de bila serê we sax bê hûn. Bi me re hevbeş bûn çi di nexweşiya wî de çi di koça wî ya dawî de. Eger em malbata wî ya biçûçik bin hûn malbata wî ya mezin bûn, hûn bêhtir belkî ji me nêzîkî êş û azarê wî bûn û nêzîkî hestê wî bûn û nêzîkî kul û xemgîniyê ku dixwarin di vê êşa zor de. Ez dibêjim mirov kesayetî kinga ji vê dinyayê bar bike ji me hemû tê xwestin em jêr daxwazî kê bikin dua bikin ku cihê wî bihuşta rengîn bê. Kesayetî wek Silêman Gerro ez karim bêjim her kes karê ser bipeyvê ji ber kesek nerxek tê de peyda dibû belkî em hemû jî wî nerxî hestiyar in kesek wek Silêman Gerro dilpak bû em zimanê erebî dibêjin kesek teyib bû. Gotinek pêxember di vî derbarî de heye dibê bêhtirîn ehlê bihuştê kesê dilpak in. Fa em hêvî dikin cihê wî bihuşta rengîn bê piştî vî êş û azarî di vê nexweşiya zorî di jiyana xwe de ku stand. Silêman Gerro wek min nas kirî min ne bi Zû de nas kir, naskirina min pê re di riya mamosta Brahîm Yûsif re bû. Belkî ev têkiliya mirovatiyê jî bêhtir di stê basematê mamosta Brahîm Yûsif li ser hebû. Wek wî carna wek kesayetî behsa xwe dikir bengeha mamosta Silêman Gero belkî bengeha wî destpêka jiyana wî de wek gênc bêhtir endamek bû di Hizba Şûî Sûrî de jî. Carna wilo ez dixwazim bêjim bûyerek pê re çêbûbû ji mer digot digot ez wek endamek partiya Şûî Sûrî ez karmend bûm di Merkez Seqafî de li Reqayê. Çalakî ke got wê demê de di wê dema hinga rejîm hebû desthilata istibdadî hebû di hundirwê Sûrî de got çalakiyek di hundirwê merkezê de çêbû got kesek ji van kesê şoven rabû û baş êrîşî Kurda kir û teliya xwe dirêj kir û gotinên ne baş di derbarê miletê Kurd de gotin. Got ê min ez nizanim çima wek gêncekî wî wextî de çima hingî demançek min rabû got min zanîbû ez çilo rajim demança jî û ez çilo jî wa demança berê wê bidime mirovekî got nedikete xem û xeyalê min de ez rojekê rajime demança jî. Deng çû, dengê te çû mamoste. Bavê Manî ger ji stûdyo bidikare dengê mamoste Mehmûd çû. Belê belê dengê baş e. Dengê baş e. Belê deng çêbû. Belê deng çêbû. Belê. Berdewam bike Mehmûd. Belê belê berdewam bike. Dîsa deng dire. Nik tune deng. Bavê Manî tu dire deng dire bavê Manî. Te karibe dengê mamoste Mehmûd saz kiribaya belkî ji cem te be stûdyo. Belê temam. Berdewam bike Mehmûd rast. Berdewam bike. Ez deng tê mamosta. Baş belê ji ber diriya Messenger derbas bûyî ji ba te bavê Manî belê divê tu hazir be. Rast belê. Got çiqas hêvî ji min û ji kesayetiyê dê rûniş çêbû ev kesê ha wê êrîşa tund li ser Kurd û miletê Kurd bisekinê nesekinî. Got ê min jî ez baş heyecan bûm çawa min rahişte wê demançê çawa min berê wî da wî kesî got fîşekek ji ji demança min heta bê bê hemdî min derket got li wê teliya xwe yî got dirêj dikir got li wê teliyê kir û ew telî firand. Û ew telî firand û hêzên dewletê derbas bûn û ez kelemçe kirim û ez ketime hundirwê hepsê de. Ê got li hinekî Kobanê tiştên me yî taybet hene meselê malbatî û meselê eşairî got bû mesela di neqeba wek hêza me ola hoza me û hoza wa de got camêra başî ji wa çêbû got wa hat li heqê xwe bûrandin û piştî dehî ji ez zindanê derketim. Ev wek bûyerek bûyir çêbûbû hinga wek gênc. Ez di pey re ji mir digot digot 2004 ez li Şamê bûm karê mil Şamê bû dikanek mil Şamê bû têkilî bi neqeba wî mamosta Ibrahîm Yusuf de çê dibe televîzyona Erebiyê û Cezîrê tênine Qamişlo ji bo bûyerên di 12 Adarê qenata wek qenal di qenatên cîhanî li hundirwê bajarê Qamişlo textiye bibe. Taban ew li vê derê ya. Hêzên dewletê ên emnî bi ser mala wî de digirin. Bi ser mala wî de digirin hevjîna wî bi tenê ye. Bi qûntaxê tifinga li serê hevjîna wî dixin. Wê baş têşênin, baş dimênê meselê bêhiş demek dirêj dimênê, xaniyê xwe difiroşê, dikana xwe difiroşê. Piştî demek dirêj li ser sextên ewlehî ê dewletê jiyana wî li Şamê hew dubare dibe koç dike bajarê Urdun. Li bajarê Urdun ji welatê Urdun, dewleta Urdun têkiliyê wî bi malbata Berzanî re çêdibe. Dîsa ez ê bêjim ji ber kesek dilpak bû, kesek saxlem bû, malbata Berzanî behwerî jê dikişênin li hundirwê Urdun wî digot, digot hingan jinên mala Berzanî dihatin Urdun nizanîbûna zimanê Erebî, got ez wek terceman bi wan re derbasî cem pijîşka textora dibûm, ez derbasî emeliyata dibûm. Piştî demekê li Urdun li ser daxwaza malbata Berzanî ew hevjîna xwe diçin Kurdistana Iraqê. Ez karim heta bi vê derê ez ji bo mafên hevalê xwe jî nexwe nexwim ez karim bi vê derê bisekinim heta ez eger derfetek diya ez karim berdewam bikim. Mamosta Mehmûd li welat û em zanin ku rewşa înternetê li welat çawa ye ji ber em dixwazin ku em bi te re bin pêşî dûre nekem ê herin hevalê xwe nî din. Belê Mamosta Mehmûd dikare li ser rola wî ragihandinê wek em zanin ku li ser kanalên erebî din jî kar dikir. Dikare hinekî şer ji me re biaxive ger agahî li cem te hebin tu ji me re bide xuyanî. Wek em zanin jî ke ew berpirsê Beytûna Sûriya bû. Beytûna ku bibûre Kurdistan Beytûna bû. Kurdistan Beytûna ew rojnamevan bû, ew bû serokê wê dezgehê bû jî û gelek şagirt şagirta bawername wergirtin ji wê dezgehê û ez jî yek ji wan kesa bûm. Bi dikarinekî ji me re bi kurtayî hûn biaxive. Ez dibêjim hûn evê bi min re hevbeş şirîk divê programê de hûn hemû jî jin pisportirin di vî ragihandinê me aliyê ragihandinê de naxwazim hinekî pêl mafê we bikim di axaftinê di vî warî de nemaza mamosta Ibrahîm mamostayê me min e yanî ez karim heqî bidime xwe ez nebêjim mamostayê we ye jî mamostayê min e bêhtir têkilî neqeba wî mamosta Ibrahîm Yusuf de hebû bes ez karim bêjim Rehmetiye Silêman Gero yanî di jiyana wî tev de ragihandin li alîkî bû jiyana wî dî taybet li alîkî bû yanî belkî hinek pirsgirêk di neqeba wî û hevjînê wî de çêdibûn ez çûme Kurdistanê min dît hinek sedemên pirsgirêkan neqeba wî hevjînê wî de bûn digot tu guh nadê me hema guhdana wî enternet û ragihandin û elam û ev korsên go çê dike yanî ev yek pirsgirêk heta mesailê elam û ragihandinê pirsgirêkin di neqeba wî û hevjînî wî de çêdikirin hêlînan. Mixabin Internet belê. Çêbû çêbû. Belê fermo fermo belê mamoste berdewam. Li wê derê wek we gotî ew cerîdek wî hebû Kurdistan Beytûna ew korsên ragihandinê hebû ê ku bi dihên şagirtiya ji bin distê wî rehma Xwedê lê bê Xwedê xêra wî jê binivîsê ji bin distê wî bawername standin di xem û xeyalê wî de projeyên gelekî ferih û mezin hebûn lê mixabin belkî rewşa aborî û di pey re rewşa wî ya tenduristî belkî rê nedayê de ku karibê wa projeyê xwe bibê serî. Di ber nexweşiya wî ya zor re jî hûn hemû jî jin bêhtir zanin karê xwe yê ragihandinê nedisekinand. Mala we ava we jî baş derfet dayê we baş alîkariya wî kir hinek programê wî hinek liqaa wî hinek beramicê wî li ser barîkariya we berdewam bûn belkî heta mehên talî jî di nexweşiya wî ya zor de. Belê belê saet xweş saet xweş gelekî spas mamoste Mehmûd em ê ana herin li cem mamoste Emer Koçerî mamoste Emer tu bi xêr hatî. Serçava zor spas. Belê mamoste Ebdulbaqî dikaribe mamoste Emer nêzîk bike ez bêjim nizanim belê. Tu bi xêr hatî mamoste. Em bên ba te tu jî wek hevalek ji ê rehmetiyê Nemir Silêman Gero bû. Te gelek carî serdana wî jî dikir gelo çi pêwendiyê wîna bi sendika sendikata rojnamevaniyê hebû dikare hinekî ji me re ew niqabeta sehafiyîn li ba we çi pêwendiyê wî bi we re hebû dikare bide xuyanî. Heqîqet êvar baş ez jî sersaxiyê ji we re û ji malbata Silêman dixwazim îro jî ez dixwazim vê jî bêjim weke te kerem kirî di te gotina xwe de Îro em çûbûn me yanî pîreka mamosta Xalid Cemîl Mihemed me spart axê ku em wilo hebekî mijûl bûn heta em vegeriyan malê. Berhal Silêman Gero weke rehmetî min naz nedikir bi rastî berî hingê wilo eleqetên pê re nebûn yani belkî min ew bihîstibê li Şamê wan derana bes wilo ew tewasul û danûstandin nebû. Ez ez 19 heyva 6 2013 hatim Kurdistanê. Mamosta Ibrahîm jî xweş dizanê vê çîrokê. Hingê piştî sê heyva me yanî weka karek hat kirin me weke sendîka Rojnamevanê Kurdistan Sûriye çêkir. Vêca berî berî yanî kongreyê sendîkayê çêbê rehmetiyê Ciwan Mîranî neqîbê yekem ê sendîka me yanî weke mecmuek çêkiribûn weke yanî heyekê îdarî û lijna tehdîrî ji bo mutemer bê kirin bê pêkanîn. Taban mutemer 19 hêva 9 2013 hat li dar anîn. Şebab xweş dizanin hevalê me niha belkî hinek vir de hebin. Hazir bûbûn mutemer yek ji wa Ibrahim Yusuf bû. Fa yanî tê bîra min du sê cara wilo me hevdûn dît Şebabê ew ew bû bi rehmetî Ciwan Mîranî bû keçikek dî bû çar pênc xort û keçik bûn yanî bica çûn cem dezgehên hikûmî çûn dem wezara seqafetê tim tê bîra min heta ana jî ciwan got nû Silêman ne merava me nikarîba zû vî karê xwe pêk bîne Silêman eleqatî wî peywendî wî ê ji ê me berfirehtir in dezgehên hikûmî de vê de mesela gelek berpirsên mezin gewre li vê de hene yanî wilo eleqatê û Silêman bi wan re hene ف em feyde ji we peywendiyê Silêman bi va kese re dibînin em em ê wê mutemelê me mutemelekî nacih derkeve û fi'len yanî wextê çêbû wezîrê seqafê hat mamosta Ibrahîm hat ekîd li bîra wî ye neqîbê sehefî Kurdistanê hat hazir bû gelekê wextê mutemer iftiha mutemer yanî çend şexsiyatên mezinî gewre li Kurdistanê hazir bûn di vî mutemerê me de. Heqîqet Silêman em dikarin bijîn muesisê sereke bû di tesîsa sendîka me de û rola wî gelek hebû û piştra yanî piştra piştî wextê kongir jî xilas bû pêwendî me bi hev re man eleqete min û şexsî gelekî mewlû me ji hevdû hez kir me hevdû tim dît gelek jê re hata nîqabî piştî me wextê me yanî barîgeha sendîkê me me li kar anî dihate cem me me gelek gelek ew dibêjin dewratê çêdikirin me bi birnê ete me de bûn weke nîqabe me alîkarî dî mesela heta pêra dikir wextê yanî dewre çêdikirin ew tilabê wî yanî ên û mutemeyîz mesela gotin mesela ve deh tilabê me hene du baş in me ew her du me weke sîfeta mutemerin yanî ew mutederib me intisabî nîqabê dikirin yanî ew pêwendî me bi hev re qut nedibûn nihaiyan yanî ji xeyrî ew sedaqeta şexsî hebûn navbera min û Silêman de gelek cara em li hev dirûniştin em ji xwe re çûn cîna me bi hev re wilo gelek mewzûê siyasî û seqafî û îlamî me bi kar danîn min dawa wî dikir û binivîsînin Cerîda Kurdistan de wextê sê çar eded di cerîda xwe ya Kurdistan Beytuna teyî derxist û piştra wilo ew proja wî ew meşrû wilo rawestiya yani berdewam nebû yani ew tim eleqetê me bi hev re hebû heta wextê ez çûm Almanya û duwata jî hatim tim yani tewasila me ya ya yani sedaqeta me qut nedibû bi hev re hebû û berdewam bû teban. Yani Silêman xortekî çalak bû, xortekî baş bû, neşît bû, mewqifê wî mewqifekî yani qewmî bû, bara gelek mewadi'ê ino yani zilam cerî bû yani ev karin wê bijim ceratek cem hebû ceratekî wilo gelek kesane yani wilo xwe yani li ser wilo heblê digirin wilo muntasef de. Ew ne wilo bû. Yani Silêman raya xwe digot û bê yani bê gelekî wilo hesaba bikê mesela. Yani xelas mewqifê xwe bi mêranî bi kar danî bi rastî. Dikarim wilo bêjim. Belê. Belê mamoste hûn wek partî we piştgiriya wî kir. Tu çi bêje di vê derbarê tu çi kare bêje? Bi heqîqet yanî piştî nexweşiya mamoste Silêman me gelekî yanî weke Partî Demokratî Kurdistan Sûriya yanî em yanî yanî me dît ji arkê me me dît wacibê me li ser vî camêrî em bikaribin alîkarî pê re bikin me gelek yanî malbata wî jî belkî niha dengê me dikin û dizanin yanî ez tiştekî wilo wilo venaşêrim yanî yan wilo nerast nabêjim. Yanî meselen piştî kongrê me yê vê taliyê weke maaşekî mangane ji Silêman re hate danîn me her heyî zerfê da çû ji mala wî re û rûcûda zarokî û pereka wî ya meselen me çend carekî me yanî hesabat û mesrûfat mesrûfa ya suretê eşea û nizan çi û dermanê wî wa hemiya me li meşkê de me tasfiyet kir meşfa şar teban Ez te re bêjim heta rojnama wî ya Kurdistanê ya çar eded jê derxistin. Her çar ededê cerîda wî jî bi rastî em weke Hizba Partî Demokratî Kurdistan Sûriye me mesrûfa wê me me da yanî. Û me kar kir em bikaribin nû em jê re vîzekê biemnînin ji bo derketina Ewropa li Almanya xaseten yanî me me baş bû teban hevalê me yê dî jî kar kirin. Teqena ez heqê tu camêra û tu hevala û biradera ez nexwim lê bes yanî dest me nedihat bi rastî. Vê taliyê me eminand vîza wextê heta me vîza eminand wed'î wî tenduristî li têk çû bi rastî yanî ez karim vê bêjim. Ferkirina de gelekî spas ji bo te ji mamoste Omer ji bo van zanyariyên te. Em herin cem mamoste Ebdilxan Tildarî. Em dixwazin em herin bawe ji ber xelkê Kurdistanê hin Dema we jî berî dema me ye em dixwazin bêhtir em em nerînê we bibînin. Mamoste Ebdilxan tu bi xêr hatî. Sax bî ser serê êvar baş. Gelekî bi xêr ser çava mamoste Ebdilxan. Mamoste Ebdilxan tu wek hevalekî nemir Silêman Gero tu çi karê di vê derbarê de ji me biaxive ser vê barkirina wî û a gogê cê dilêşê û rastî ba me teva. Destpêkê ez dixwazim bêjim serê hewa tev de sax bê, serê malbata wî sax bê. Bi rastî di cenazî wî de û di rojiyê wî yê tarî de min dixwast ez nêzîk wî bim lê tenduristiya min gelkî Arî min nake. Silêman taban min 2013 de min nas kir di rêya mamosta İbrahim re. 2014 me yekem karê hevbeş me bi hevdore kir bi navê hevbendê bî pêşiya ku bibe îttîhad û roj bi roj em nêzîkî hev bîn wek mamosta Emer Gotî Silêman tiştekî navend li cem wî nebî gelkî enîd bî. Yani heta heta di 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 nexweşiya xwe ya seretanê de jî gelkî enîd bî. Yani heta ebeden istislam li cem wî tune bî bi rastî û di ser di ser êşa wî de, azerê wî de û di ser hemî tehemula wî gava em diçûn cem wî ewî manewiyatê me bilind dikirin. Bi rastî yanî insanekî ecêb bî tenê çîroka nexweşiya wî bi penceşêrê re dastanek bî. Silêman Ne bi tixtora ebeden rehetiya wî ne bi tixtora bî. Silêman rehetiya wî bi gava karîba alîkariya xelkê bike ev yek û bi serdana bî. Gava serdançiyê wî heban Silêman yanî nisbet Silêman serdanek bi di dixtora bî. Nisbet Silêman heger Silêman di wê nexweşiyê de û di wî wedayê xwe yê gelkî asteng û hejar de Silêman berdewam musaeda xelkê dikir. Yanî di rojî wî yê taliyê de jî belkî telefona min carkî dua kir ku. Me hinek nexweşiyê çav û nexweşiyê dil tişmere nava rêkî em ê di rêya munezemekî re ê musaeda wî bikin. Yanî insanek li ser textê mirinê ye û nexweşiya seretanê û berdewam musaeda xelkê dike. Yani ez çi bijim di heqê wî de bi rastî gelek kêm e Silêman dastanek bî Silêman ez nizanim yanî di mewduê seretanê de êşiya gelek gelek taban pêşiya seretanê jî Silêman gelek êşiya Silêman di feqîrî de gelek ma hejarî dît Silêman ev çendê sala ye ji welatê xwe dûr Silêman heta mir ti isbatî wî ti nebî ne îqame hebî ne tiştek hebî û li ber mirinê jî yanî daxwazka wî tinê hebî ino bikarin bes îqama bidin zarokî wî. Çawa yanî bêjî îqama bidin ma bê îqame li wir çê dibe yek rûnê li Kurdistanê kek Ebda. Heta ana zar heta ana zarokê Silêman bê îqame ne ji ber meblexekî malî gelek mezin hatiye li ser û imkaniyatî wî nînin ku wê meblexê bi kamil bidê. Yanî daxwaza wî ya dawiyê ino bes îqama ji zarokî wî re bibînin. Silêman bi rastî yanî ez çi bêjim hindik e yanî ez çi bêjim hindik e. Dike mamosta Abdulxan tu wek heval tu berê xwe dike ji bo alîkar bin ana zarokê wî nare. Ez ez banga xwe digihînim hikûmeta herêmê bikarin alîkar bin bi zarokî wî re. Her du zarokî wî bê îqame ne bê isbat in. Ne isbatatê wayê Sûrî hene û ne tiştek hene. Belê. Belê saet xweş kek Abdulxan gelekî spasiya te jî dikin. Em dixwazin herin cem mamoste Ibrahîm Yusuf. Mamoste Ibrahîm tu bi xêr hatî. Êvara gelekî bi xêr ser mamoste Ibrahîm tu bi xêr hatî. Belê mamoste Ibrahîm Te gelekî alîkarî te xwest bi mamoste Silêman re bikim û ez bêjim te gelek grûpin jî çêkiribûn ji bo dan û standinê. Dikarî hinekî ji me re biaxive li ser wan alîkarî û wan hewldanê te ku te hewl dida te alîkar be bi mamoste Silêman re di nexweşiya wî de. Spas carek din mamoste Yusra. Sersaxiyê ji malbata Rehmetiyê Silêman re dixwazim sersaxiyê ji miletê me teva re dixwazim cî bihişt be înşallah. Bi rastî Silêman wek dostekî min î yanî nêzîk û dostekî ezîz bû. Bawerî wî bilind yanî min dihat wek heval yanî. Belkî baweriya wî min dihat biçûk bû ez bêjim. Zaro bû cara yekemîn belkî xort û destpêka jiyana xwe de bû. Hevalkî me berpirsyar bû li Reqayê ê Partiya Komûnîsta Sûrî Brahîmê Kurdî, birayê rehmetiyê Mehmûdê Kurdî. Jê xwestibû tu dixwazim Brahîm nas bikim. Çalakîk a partiya me yî komûnîst hebû li Şam. Hac mir got ev xort Silêman Geroyê. Xwe mir da naskirin yanî got got ez jî hez nivîsandinê dikim hez wek dibê Ev ser pêwendiyê te wî bi hev re dibê tu axivê destpêka naskirina te wî bi hev re ye. Belê belê fermo. Ser karê ragihandinê dixwest ku karkî bike. Di wî warî de ez bêjim wilo bû wek bû wek yanî peyamêrek peyamêrê ê rojnama Sot Şe'b ez bêjim ew Nidal Şe'b bû demê Sot Şe'b bû tê hinkî kar kir û wek nûçe daxwaz wek divê ji Reqê ji Kobanê rê kirine. Ew têkilî bi rastî yanî hevdûr berdewam kir dûr dema dema wek divê eskeriyê di leşkeriyê dijî awî di nêzîk riya hevalkî xwe. Hevalkî min û wî hebû, me hevdu xweşik nas kir. Dû re hat cem min jî. Evana giş berî sala di hezaran in, yanî hat cem mal jî demekî bû mêvan û lo derdekî wî hebû. Û di pertûkek xwe de jî ez bêjim min behs kiriye, min behsa wî kiriye di a min hat mesafî bîranînê min in waya tê behs kirî ber ku wexta ku mêvanê bibû wek boyerek cem li mal çêbû û ew jî wê demê berdewam kir 10 roja cem ma ew jî xweşik ser sekinîm kêfa wî gelkî ji wê gotarê re dihat ew wek beşek di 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 wê pirtûka min de hat mesafê ji ber wilo ji ber wilo yanî wext yanî naskirina min wî rê carê derdin wî hebûn tê bîran bavê wî nexweş ketibû di wê demê de problemên wî din hebûn dûv re bû nexweşiya wî di sala yanî bêtir taban wilo helbet ez jî derketim der dervî welat bêtir destpêk Ka şoreşa Sûrî rê wexta ku Facebook yanî vegeriya dîsa wek dê têkiliyê me pevdû re yanî yanî berdewam kirin. Min nas kir yanî bûye yekî serbixwe nema wek dê partiya de jî xasen taybet yanî piştî şoreşa Sûrî bernameyek wî hebû wek televîzyonekê bû pêşkêşê yanî xelekekê bû tê biram carek di du jî biraxivî. Têkiliyê me hevdû qurt nebûn yanî wek min got ji bo wilo carê ku karin wî yanî daxwazên wî hebana jinka wilo nerîna min distend ji bir got. Mêvanê me kek Mehmûd bû tê bîra min di hezar û niza çenda de bû yanî piştî şoreşa Sûrî wexta gul derket kek Mehmûd jî ez wî hevdû raxivîn baş qewê demê. Ji ber gogo ez xweş ketibim çûbû Sûrî karekî yanî û li wir nas kir ku ev penceşêr yanî pêr derketiye. Hat ji wir min jê xwest bi xwezî yanî li wek dibê îdara zatî li wir alî tekirbana eger karîban alî tekirbana li wir ji wir got gola bi destê xwe ji wa şişt mir nesekinî yanî teyt wek ew ji wek qunaxekê bû di şêra wî hat hat Hewlêr bi rastî wek alîkarî yanî wek alîkariya manewî yanî wek dibêm ne yanî gorî xwe gelek name heval zanin yanî kek Umer jî jêr gotiye gelek name merê kirin cînin wilo yanî me li derya xist carna Yani xasen bi taybet wexta ku emelîn wî çê dibûn me gelek derya xist me ilm da hevala ilm da dosta me digot va rewşa wî ev e. Tiştek hebû Mehmûd yani di di wek dibê bîrowa me Qamşlo got li vir jî wilo îşaret kir bêhna wî teng bû zû dixeyîdî Gelek caran wilo di xeyalê de yani dijî yani xwest ku civakek li gora wî bê carna wek dibê nerînên wilo xeyalî li cem wî li cem wî çêdibû. Ji bo wilo yani jê wê ye ku ê rojnamevan wek dibê gotina wî wê bê yani bi dijwarî bi gelek hebarştaxî hinek yani wek hinek problem navî bi gelek xelkar çêbû. Tevlî wilo jî bi rastî jî ez dixwazim bêjim yani yani ew bangê ku me dan li çi biriya yekîtiya me giştî yanî vîska rojnamevan re biriya wan re yan çi biriya min taybet jî di rûpela xwe Facebook de telefona yani bi rastî ku me kêr em daxivîn yani pêr dan û distendin lê heta çi astê çi yani yani min nizan bê ka çawa bû lê nexweşiya wî ji ber ku gelkî giran bû ji ber ku gelkî giran bû yani carna belkî mero karê bê dewletek aciz e yani ev penceşêr yani rehetî tune bi taybet a wî jî wî zanî bû ku bela bûye kak dil Ebdal ji mir got Ebdal Tildarî ji mir got ku bela bûye yani berî demekî yani Ka tiştek dibû yani wexta ku berê xwe dame belkî dehê heyvê dehê meha adarê dîsa wek namakê ji min rê kir û mû mamoste Ebdulbaqî ve dûr em axivîn em ê karkî dîsa em ê bikin. Taban tiştê ku me kirin gelek merhelen gelek qunaxa henin yani wilo ser dirim. A dawî jî wilo gelkî dilê ma yani carna ku wexta ku tiştek heba jê re ku bixwesta ku me nikarîbû ez bikim ez gelkî yani yani dilê min ma. Yani nexweşî ke hevalekî mero hez wî dike xortekî wek kek Mahmûd got dilpak e bi atîfa xwe gelkî me hatibû girêdan û taybet min ve. Yani yani têkilîk wî taybet me hebû ti carî wek dibê. Di xîlala belkî 30 salî de eger min rast kiribe eger zêdetir kêmtir nema zanim ana bi sala ez karim bijmêrim. Rokê tenê ji dilmanek çênebû. Çi gotin carna gelek cara gotina wilo bin kar şaş dibû rehma Xwedê lê bê tî bêhnteng bû. Min jêr digot biya min dikir. Carna gelek cara vedigeriya û gelek cara jî ji a xwe venedigeriya yanî. Gelek cara min jêr xwedî dûr bê. Min me grûbek çêkir li hundirê Yekîtî ew grûb belkî 20 kes hebûn gelek heval li hundirê wê grûbê de bûn. Me hewl da ku em wî bînin vir. Di gelek qonaxa de yek ji wan mamoste xortek ji Dilşad hevalkî me Dilşad li vir li bajarê Êsînê hewl da ku wî bînê biriya nexweşxanakê. Adawî li vir Siyamed Mîrzo Siyamed Mîrzo kaxet jî çêkirin li cîkî sekinî mixabin ew cîhan gerek nêzîkî wî ba gerek yani xwe bida ber tişkî xwe neda ber Siyamed gelkî hewl da lê nexweşî pê diçû nexweşiya wî pê yani gelkî gûr bû. Taban ev tiştê got gotin wilo bi rastî yani yani bi awakî gelkî kurt bigot yani ji ber ku gelek hewldan henin û gelek kar henin û gelek name henin û namê ê taybet ku jîna rê kiriye û carna em jîna axivînin mamoste Emer zanî. Têkiliyê wan li vir jî hebûn zê mamoste Brahîm têkiliyê wan li vir jî bi kesên Alman re jî zê hebû. Di we hewl dida ku hûn bînin vê derkê ji bo ku karibin mualeca xwe li vê derkê bikin. Û li Kurdistanê jî zê qey têkiliyên we gelek têkiliyên we hebûn û komîtin ji kê we ava kiribûn ji bo ku çawa karibin çareserîkê ji vê êşa wîr bibînin hûn. û bibûre ez te xwe bikim mamoste Dirxam Dirxam Fermano em gelekî spasiya te dikin dibêje ez jî alîkar bûm bi apê xwe mamoste Brehîm re pê re tiştek jê bihata bikira û em spasiya hemû kesê ku li me guhdar dikin û li me temaşe dikin û em van sersaxiyê wa em ser serê xwe em em cidînin gelekî bixêr. Rastî yani me got me got gelek yani wek divê qonax hebûn yek ji wan Derxam yek ji wan Siyamed Mîrzo ye yani gelek xort ê got wek divê ciddiyê wan henin li vir yani û Siyamed jî bi rastî ji ber ku kar dikir ji ber gotin ku ew gelek belkî pêş yani kaxetî pêş heta niha jî belkî ew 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 muamela ku pê kar kirî hîn jî yani heye yani fa gelek hewldan me dan gelek cara gelek ciya Kurdistan jî axivîn. Yek ji wan rastî Siyamed Hac wan pêr axivîn. Gelkî wî jî hewldan da talî ji ber got got xey yani gotina a a tedawî ji ber hat gotin. Gelek deriyê ê Elmana ê got komîtê got çêbûn ji wan gotin ji xeyrî Elmanya jî yani ji bilî Elmanya Fransa jî beledên din jî hineka karkirin ê divê komîta me de bûn. Ji ber hat gotin li vir Elmanya got heta 2014 jî me karîbû em nexweşa bînin. Ji ana wê de yani nexweş nayên divê ku rastî wek divê rastî dik peren malî hebe yani heta ku karibin wan bînin û ev dît ev zêdeyî taqeta me bû. Ême me dixwest di riya van komîta de riya va cemiyata de em karibin wa bîn gelek muraselat hene muraselatê me yên hin ji êmêla di ê ku me meşandin ji wan. Saet xweş gelekî spas mamoste Ibrahîm. Em herin cem mamoste Abdulbaqî. Ji bo demê em dibêjin û em xêratina mamoste Sadîq Şernexî jî dikin ku ew jî derbasî stûdyo bûye. Em gelekî xêratina wî jî dikin. Mamoste Abdulbaqî Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em xêratina te jî dikin. Tu karê wek tu mamoste Ibrahîm û mamoste Sadîq wek rêveberê Peyv TV bûn. û mamoste Silêman Gero ew jî wek stûna Peyv TV bû. Gelo mamoste Ebdulbaqî çi li ba te heyî ji bêranîna ku dikaribe li ser mamoste Silêman hinkî ji me re biaxive li ser kanala Peyv TV? Belê êvar baş ji bo te va rehma Xwedê lê bê sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim û ji kek Mehmûd Omer re. Ew jî xizûrê wî ye. Ez hêvîdar im ji banê gerdûn goyî dilovaniya xwe şad bike. Bêguman kek Silêman stûnek bû bi rastî wek gote anî ziman stûnek bû stûnên Peyv TV. Yani programa wî hişt go ne bes Kurd tenê Peyv TV nas bikin lê belê Sûrî tevayî Erebê Sûrî heta ne bes Erebê Sûrî Erebê dewletên Erebê dîtir ji ber mêvanên wî gelekî derên cuda cuda bûn yani ez tê bîra me hin yek nivîskarek ji Cezayir carekêk bû mêvana me yekî profesor ji Misir hat bû mêvanê me di programê wî û bêguman ji Libnanê hebûn ji dervê Ewropa gelek insanên xuyayî di alemra erebî di yê kesên hizirvan yê kesên nivîskar. tanîn û ew bi ceger bû yanî yanî wilo têkiliya wî bi va kesare xurt bû û karî bû wa qane bike ku bîne televîzyoneke digîtal ya ku meselen jimara kesê temaşevan lê kêmtir e ku ji televîzyonek satelayt be. Yanî ev nerîn cem wî hebû, ev xurtbûn cem wî hebû, karîbû vê xelkê qane bike. Û bi rastî jî hemika jî teatuf pêr dikir, rêzgirtin jêr dikir û dihatin. Û tiştekî gelekî xweş çêdibû di navbera ew ew harmoniyek di navbera min û wî çêdibû hertim. Ew wî dixwest hertim ez programa wî bişopî birêve bibim. Û li backstage ez alîkar bim pêre yanî kêfa wî gelekî dihat û wekî dî jî piştî ku programê xilas bûn hertim em û mêvanên wî li piştî programê me program dinirxand tiştekî gelekî pozitîv bû yanî ew bi me bixtiyar bû jî pê bixtiyar bû wek kesekî ku radigihand û pêşkeşvanê xelekê bû. Çiqasî derbarî kek Silêman bêjim bi rastî însanekî museqef bû, muebbe bû yanî wexta xeleka xwe hazir dikir, amade dikir, destpêka wê wek pêşgotina destpêka xeleka xwe jêr hazir dikir bi rengekî ji renga, hemî xalên xwe bi rengekî edebî û seqafî û bi zimanekî bilind dinivîsand da ku karibe ev cemawer, ev kesên temaşevan wilo istiqtab bike û bîne bi aliyê xwe ve û paşê dest bi diyalogê dikir. Tiştê ku wek Kek Omer jî got, însanekî gelekî bi ceger bû. Bi ceger bû heta muhakatê însanê mêvanê xwe dikir bi taybetî li ser peyva ne digo Kurd li Sûriya digo Kurdistana Sûriya yanî Kurdistana Sûriya an Kurdistan li Xerbî an jî Kurdistana Rojava hertim tanî ziman di her xelekekê ji xelekê xwe ve yanî li ser yanî wî bi peyva xwe li ser guhê wa dihişt ku ew guhê wa bibihîze ku gotina Kurdistan li Sûriya heye. Yani ev yani ev ev mesele tenê wek bêjin jêr tê qeydkirin di dîrokê de ku mirovekî bi rastî bi ceger bû, dilsoz bû, netewa wî hestê wî yê netewî gelekî bilind gelekî bilind bû û karîbû xelkên dîtir ji xeyrî bilî Kurda xelkên dîtir jî qane bikirina ku Kurdistanek li Sûriyê heye û em em xwediyê wê xakê ne û ew xaka hanêkê ya me ye çi ana bi çi pêşerojê be. Wekî dî yanî ez karim vê bêjim di mesele hîwaratê diyalogê yê ku pê kirin gelek mijarên cuda cuda tanîn û mijarên gelekî bi xurtî yanî ez karim bêjim mijarên wilo bi tund tanî yê ku gelek nikarîbû nêzîkî wê bibin ew nêzîkî wa dibû. Yanî mesela Kurdistana Sûriye an jî pêşeroja Sûriye gem bêjin. Nerîna wî di pêşeroja Sûrî hertim digoye perçe bibû, perçe Kurdistanê bêk. Yanî ev mesele yek nikar zû zû pêşan hember yekî Sûrî Ereb bêje, ji ber ew Erebê Sûrî hertim wilo xwe dîtine ku ew xwediyê vê erdê in, xwediyê Sûriyan in û ne keskî dîtir û gerek perçe nebe û gerek bi vî rengî. Yanî hertim wa qane dikir va va efkarê xwe yî gem bêjin radîkal. Bi rengekî ji renga nûna kare ev sînaryo jî hebit pêşerojê de karibe ev jî pêk were. Ji ber vî hawî hemî babetên wê ku wê got tanîn ziman di vê programa xwe de babetên bi ceger bûn, babetên nêzîkî wek got bê xetê sor dibûn yê ku gelek heta îro ro gelek insanên peyamnêr an jî kesên ku rojnamevan nikarin nêzîkî wa xeta bibin. Yani gelek tişt hebûn bi rastî ji bo Kek Silêman wek ew cihê xwe dadigirt wek kesekî rojnamevan û pêşvanê televîzyonekê cihê xwe dadigirt di gel go go nexweş bû jî di gel go diwestiya di gel go nikarîbû dirêj yani gelek cara programê wî em ez wek yekî temaşevan min lê nerî ji backstage min dixwest berdewam bikim min dixwest zêdî saet û nîvkê du saeta be lê belê ji ber ku ew diwestiya ji ber nexweşiya xwe mejer nivîsan pişt di mesai di çatê Ser nexweşiya wî jî sozê wî hebûn ku bernameyekê din jî kê pêşkêş bike. Bi ser nexweşiya xwe de jî digot ku bernameya ku bala wî dima îza kunte reîsen yanî ev navê belê digot ez ê bernameyê pêşkêş bikim û ez ê bêjim û ez ê bêjim hewldan li ba hebû ku berdewam be belê. Bêguman Îsraxan ji bilî vê bernamija wî ya diyalog ya hiwaratûna bernamijên taybet jî dana xelekin taybet li dar dixistin bi şexsiyatin wilo ewa şexsiyata dixwest ku bi tenê be yani tiştê ku baş bû di programê wî hertim du kes tê de hebûn di programê wî. Ez barim keke Ömer jî gelek cara wî anî programê û dikarîbû jî tewfîqekê tê xidman vedê yani yek jin bi yek mêr bi da ku ew bername programê wî an bernameya wî bi rehetî bi xweşî bi rengekî modern derbas be. Yani ev hemî xelek ev hemî xal ez karim bêjim ew li salihê wî bûn wek rojnamevanekî karekî gelekî hêja kir û îro min li arşîfê nerî ji 2019 ew bi me re heta vê dema dawî bawer bike Yisra Xan berî du meha dixwest programekî bi mirovekî erebê Sûriyê bike navê Ebdurezaq bû dixwest bike rabû min telefon jê lêxist min vîdeo vekir min got ka ez ê rewşa te binerim rewşa wî gelekî xerab bû min got wellahî hêja Silêman tu nikare em karin yekî dî got ez hez dikim tu ji dêvla min vê programê biqedimînim min got ez ê hewldanê bidim dawî me kek hevalê xwe Mesûd Fewzî me anî Ewî bernamej pêşkêş kir û ew jî gelkî pê kêfxweş bû got ema ew hewldana wî ya dawî bû ji bo televîzyonê ya berî dima. Yani biner çendî hestê wî yê netewî bilind e, çendî dilê wî li ser kêşa Kurdî, li ser televîzyona Peyv TV, li ser yekîtiya yekî nivîskarayî, li ser hemî tiştên bi kurdayetî gatî girêdan. Belê. Belê gotina wî digot got peyv şoreşeke gelekî bi peyv jî girêdayî bo we. Belê mamoste Ebdulbaqî wek em dizanin goti û û berêz manî lawkê te we gelekî xwest hûn alîkariyê pêr bikin. Dikare hinekî biaxive ser wê alîkariya ku we karî xwest hûn pêr bikin. Belê yani cem xabinê bû ku me nikarîbû bike. Yani me gelek hewldan da yani belkî gelek nizanin bi manî kurê me aliyê parleman li vir Nerwêc û gelek dostî wî hene. Bêguman yani ev ê kesê li Ewropa xwedî dibin zanin wasite tune ye. Lê tiştek heye jêr bêjin network, network ya şebeke ictimaî yani. Yani wexta heta cê mesuliyê de bijî bêje yekî mesul ber bi çav distîne vê meselê lê belê li vir dewletên Ewropî hemî qanûn in. Yani bi rastî ez û manî zêdî çar munezemeyê însanî yê ku girêdayîn bi kêşên penabera kar dikirin. Me em çûnin cem wa me civîn bi war kiriye, me rewşa wî hemî ji war gotî kaxezê xwe ji mir şandibûn. Me danî ser masê. Hemî berê me didan daîra hicra yanî daîraya ku koçberiyê ya ku muhacira yê ku kesa istiqbal dike. Em me carkê me lîqak ji wa jî xwest. Me gotî hal û mesele wilo ye mirovekî gelekî teqdîm kirî di rêya Umma Muttehîdê ji ber reqemek cabû me kek Silêman ku ev reqema me ya musecel di cem Umma Muttehîdê divê însan xwe teqdîm bike li wir da ku karibe di rêya Umma Muttehîdê de derkeve ji derve. Ew reqem jî me pêş wa kir tiştê ku gotin ku rast va navê wî ji kevin di cem me heyî berî ana me derfetek dabûyê ew derfet qebûl nekiribû. Bi rastî jî ev mesele belkî cara ewilê alim dibihîzin Sileyman bi xwe ji mir got got Nerwêj jê derketibû berî yanî heta belkî berî nexweşiya wî bû li vir îtîsal kiribû bi hin xorta de navê wan nabêjin gotibû tê çi werin Nerwêj Nerwêj beledek sar e beledek gilkî dûr e ne baş e yanî ya baş ew bi got li bajarekî li xwar be yani li Almanya be li Hollanda li wa be yani ew ji ber qut kiribû û gelekî min gazin jê kir min got gerek tu bihatana tu ne bi yekî re tenê te îtîsal kirî ev ji te re gotî û te gotî na ez qebûl nakim ew qe ne qebûlkirina wî jêr kir li vir kirtibûn yani wek tiştekî me derfetek dayê vî însanî qebûl nekir em nema derfetekî din dênê me çiqa hewl dan da me got ana hûn yani wek sîstem çi dewletên ku hene li Ewropa jêr bê kivûta kivûta yani kemek ji penabera her sal tînin welat ev ê kesê bi kampa dê ji dervî li rojhilata navîn yani îro mesela li vir gelek car ez wek tercüman dişxulim xelk ne ji Libnanê tînin ji Urdunê tînin ji Kurdistana Iraqê tînin yani ana va kek Abdal Xan hevalê me li vir Di rêya Umma Muttehîdê de va Kanada jê derketî wê her wir. Yanî heta me ev jêr digot min got wekî din jî însanê ku ku di hundirê kampa de ne efdelî ji wa re ye. Însanê ku nexweş e di hundirê kampa de ew yanî yê giring cem cem hikûmata ku wa bînin. Heta me ji me dipirsîn hertim jî digot ev hevalê we Suleyman di kampê de ye me digot na. Digot wexta ew ne di hundirê kampê de ye di xanîkî baş qedeyî me heta rewşa wî baş e. Heta ji me dipirsîn li ku yê me digot li Kurdistana Iraqê. Digot heta li Iraqê û li hundirê Kurdistana Iraqê bi taybet nexweşiya penceşêrê tê mualecekirin. Yani ew wilo hertim ber me digirtin ji ber xuya bû yani wa qerar dabû kesê ku refd dike cara ewilî cem dewletekê nema dixwazin wê derfeta di dua bidênê. Hewldanê me gelek hebûn bi rastî yani par ez li cem kek Silêman bûm rehma Xwedê lê. Min jêr got yani ev tefasîl hemû teqrîben min jêr gotin min got ev tiştê bi me çêbû û em ê hewldanekî dîtir bikin bi rengekî ji renga lê bixabin yani ne ez û ne kek ne lawkê manî jî yani me hewldan da me dixwest em alîkar bin pêre lê alîkarî neçû serî. Belê. Belê saet xweş gelekî spas mamoste Abdulbaqî. Em herin cem mamoste Sedîq Şernexî. Tu bi xêr hatî mamoste Sedîq. Deng te deng cem xwe bikire mamoste nizam dengê te heye ya deng ji ba te girtî mamoste Sedîq? Tu bi xêr hatî. Me vek vek me vekir wî girt. Aya lava me bû. Belê. Belê belê mamoste Sedîq pêwendî û danûstandin nav te û Nemir Silêman Gero de hebû. Gero dikare tu çawa te li rola wî di warê ragihandinê te dinerî nexasim ku em bi hev re korsekê amade bûn li bi mamoste Silêman re ku ew mamostê me ragihandinê bû û me bawername ji Kurdistan Beytûna ji destê wî bawername me wergirtin. Dikare hinekî ser rola wî ragihandinê biaxive ji me re te çawa lê dinerî? Gelek spas. Berî her tiştî ez bi rastî teziya xelkê wî, ehlî wî dikin diriya mamoste Mehmûd me re niha divîsê û em teziya xwe jî dikin. Bi rastî însanek xisara me teva bû, xisar bû ji me teva re. Yek ya dîtir jî niha mamoste Edbaqî, mamoste Brahîm êdî jî kek mamoste Emer her yekê dibêje tiştê me jê re kirî yanî qenaeta min de ez wek însanek bawer bi Xwedê yanî qedera wî ev bû û qedera wî nû negihê û neyê vir û negihê me çi kiriba yanî ez bawer im vê tiştek qedera wî bû û kesekî jî texsîr nekir jê re ji ba kesên hevalên ştexilîn hema kesekî jê re texsîr nekir. Bîma fîhî weke gotî me jî di îtarê Yekîtiya Giştî ya Nivîskara de. Lê mixabîniyek me heye me heta niha carê niha berî ev bernamej çêbê me ji xwe re digot yanî heya niha komîtek rêxistinek tinîne em bikaribin tesîrê li Ewropa bikin diriya wê komîtê de di warê xistinê de em xelkê xwe hevalê xwe bînin hacetê wa hebe em bînin. Tevlî ku ez zanim jî hinek hene munezematn hene û cîhatn hene dikarin hevalê xwe haceta nîdalî de be yan haceta tibî de be dikarin wana bînin vîza ji wan re çêkin me nekarî. Tevlî ku cara dawî jî Kek Brahîm got jî muhawelek car cire çêbû lê ev nayê wê manê me yanî hezê wî tune bû. Me carekî Xalid Meşayix hate Yunanê ji min telefon vekir got wela Kek Sedîq Elvêdrê me û Elvêdrê ma me perîşan bû me. Rastî dilê me êşa min ji mamoste Brahîm re jî got me jê re pere dan hev le ew perê me dayî hev hindik bûn. Lê yekser min ji qiyada partî re got meblexek xesisandin, meblexek baş xesisandin. Ji wî ji Yunan zêdeyî 5000 dolar bû ji hingê. Ji Yunan wî bînine heya Vêdrê me anî û li Vêdrê jî kete kempê de û ez û mamoste Brahîm û xeyrî me em çûn serdana wî. Me dilê xwe rehet kir, me wacibek alî welatperwerekî kir. Carna destê mirove tê û carna destê mirove nayê. Nisbetî vî camêrî yanî rastî jî ez dibêjim hinkî yanî mewaqifê wî yê siyasî yê yê hişk nisbetî mewqifê wî yê mewqifê wî ji belkî ji meclisê mewqifê wî ji tiştên siyasî hebûn der hebûn. Ez hêvî me newa mewqifa tesîr kiribê li ser va kesê bixwazin alîkar bikin. Tev li got vê taliyê jî ez zanim maaşek jê re xesisandin û pere ji alîkarî xesisan jê re. Lê bi rastî jî ew firsetê ji dest xwe jî bir belkî carekî alîkê sûcê wî bû. Merhelekê de jî mesela niha ew ketibû nexweş bû nema dikarîbû bimeşê werê em bêjin bi xwe bigihîne Tirkî ji Tirkî bê Yûnanê heya mirov jî bişopîne. Ez bêm gelek xelk hebûn alîkara wî bikin eger partiya wî bê eger meclis bê eger Demokratê Kurdistanê Iraq bê gelek hebûn alîkara wî bikin yanî lê xwe ji ti cara xizmet ji kesî yanî dida ber wan wacibê waye lê weke ez zanim li wir jî jê re kirin dikarîbûn li vir jî jê re bikin lê çima nebû jî ev weke gotî dimînê hêviya weke gotî qederê ew nesîbê wî wiha bû. Kek Silêman bi rastî jî hatin me ew nas kir carekî di vîdeokî de di vê ya peyvê de bû. Em ştexilîn hinek gotinek bi xweşik ew nas nedikir lê gotinek zivir ji cem yek ji cem wî naskirina min wî ev bû. Lê vê telê got a madem tî min got qeyd netî yanî wî jî ez nas kirim eno ez ew Sedîqê Şirnexî me ku wextekî em havelê hevdû bûn, em di hizbekî de bûn, me kar bi hev re kiribû, gelek îtîzar kir, gelek çî kir. Hevaltiya me jî teban berdewam kir û netîca wê jî gelek cara jî gelek wî bi xwe muqabelek di do ez û wî û hinek ez û wî û yekî Misrî bûn, ez û wî yek dî bûn, di muqabele bi gumana me wî ji me re çêkirin em bi hev re va weke gotî wucûhên siyasî hebû me bi hev re Em bêjin şevbêrek wek vê me kir bi hev re. Kek Silêman heta lehza mirî yanî însanek bi xwe bawer bû, qenaetê xwe bawer bû. Heger hûn vegerin te dît ew tiştê digotin carekî de wextê şîretê dikirin, wextê em bêjin got ez wilo bawer im wê dinya wiha çêbê. Qenaetê wî ne dûr im. Te anî ji ziman ez û te wextê xizmeta me jî kir, ez û te jî me korsek ez û te û çend hebûn me korsek va wî kir, me baş feyde kir jî ji vê de. Tev li nexweşiya xwe derê xwe jî bi rastî li her alî jî dişixulî. Aliyê siyasî, aliyê mualeca xwe, aliyê ta têkiliya xwe bi hevalê xwe re tiştek texsîr nedikir vê mesela de. Lê ez dibêjim te me em ji xwe razî ne. Ino me her tişt kir û nebû qenaeta min de ez wilo ez bi xwe wek şexs me me digot gelo me nedikaribû em bêhtir jê re bikin. Ev pirsek di serê min de dimîne. Baweriya wî jî bi qedrê dihat. Tê bîra me çû cem Doktor Nûrî Kalê, Doktor Nûrî Kalê zavayê min bû. Çû cem Nûrî Kalê, Nûrî Kalê ew fehs kir, got wela seretan te re hingê seretan hebim. Hingê di Nûrî Kalê ixtîsasî amrat admiyê bû. Got Doktor Nûrî got niha ê min baweriya min bi Xwedê tê û ez namirim belkî tu ji berî min bimrê. Vêca roj zeman çû hat fi'len ew Doktor Nûrî Kalî berî wî mir. Yani Nûrî Kalî mişkilek çavî de berî wî mir. Vêca baweriyek wî hebû bi rastî bi şexsê xwe baweriyê bi Xwedê jî rubama hebû, baweriya wî bi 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 heyatê hebû. Ma ew yani xelk dibêjin elmiyen dibêjin heger ne wiha ne wiha bawer ba bi manê û istimrarê wilo çênedibû. Pirsek dî tê bîra min ez wextê me ev heleqa hat mamosta Elbaqî derxist hineka ji Kobaniyê got ma qey kesek tune bû ehlê wî ji Kobaniyê hûn wî muşareke bikin vê heleqê de. Bi rastî jî ez ji wa kesê re dibêjim yanî Silêman Silêman Gero ne yê Kobaniyê tenê bû, ne yê Efrînê bû, ne yê Qamiş Silêman Gero ê me teva bû û la yanî kêm nake wextê niha meselen Min di merhela talîma îstiqrarê me got kek Mehmûd jî me re bê wek ehl yanî nûnerxwazî hemû ehlê wî hazir ban birayên wî kesî me re beşdar ban ew kêm nake îhtîmama me jî û qîmeta vê heleqê ti cara kêm nake leno Silêman ne yê Kobaniyê tenê bû ê me teva bû ev re del ser va kesê ha ji ber vê ez dibêjim Yani eger ev Silêman çû, çû ber dilovaniya Xwedê, rehma Xwedê lê bê. Ji niha û pê de eger em bikaribin tiştekî ji zarokî wî re bikin yan jî bi tesîra me em weke Yekîtiya Nivîskara yan Yekîtiya ya Federasyonê Nivîskar Nivîskarê Kurdistan em bikaribin tiştekî jê re ji zarokî wî re bikin. Du tişt di xewnî wî hebûn. Yek jî jê îqama resmî ji zarokî re wê çêbe ya dîtir jî zarokî wî hûrin meaşek berdewamî ji zarokî wî re çêbû. Eger me karîba em niha vê wacibî bikin jê re wê tiştek baş ba. Carek dî jî ez spas dikim vê amadebûna vê heleqa ew cizek besît e ji wefadariya me ji alî vî hevalê heyî delal. Gelek spas. Gelekî spas, gelekî spas mamoste Sadiq, gelekî spas. Em spasiya we teva dikin. Em nizanim ger li tim wî di xelekê xwe de digot sozek wî hebû digot gotina wê talî. Tim gotina talî tanî ziman. Ez jî kêz karim bi we re bim ez bêjim ku herkê wek nîv deqê gotinek dawî li cem we hebe û hûn bêjin ez gelek kêfxweş bim. Nizanim mamoste Mehmûd Omer hîn bi me re yê mamoste Ebdulbaqî yan çûyê. Belê belê merê dê bîr mana. Belê dikare dikare biaxivite ji gotina xwe talî dibêje vê di bîra min de yê gotim ez ser kontrolê bûm her pêncşem jî kê gotim digot mêvanê xwe digot gotina talî nîv deqê hûn karin ji min re bêjin. Ez vê derfetê dim we teva herkê nîv deqê hûn biaxivin. Fermo. Rehma Xwedê li miriyê we tev bê we teva texsîr nekir we karîbû Hestê xwe bêjin derbarê rehmetiya Silêman Gero de. Tenê gotinek Cibran Xelîl Cibran tê bîra min dibêje kesê dilpak di hemû rola de bi ser nakeve. Hinga bixwaze lêstikvan bê di jiyanê de di çi rolê de difeşilê bi ser nakeve. Tenê di rola dilpakiyê de bi ser dikeve. Silêman Gero kesek dilpak bû, bi erebî teyib bû. Di wê rolê tenê de azad bû û bi ser diket yanî. Xweska bûyî nirxê mezinî mirovatî û dilpakiyê ku li cem Silêman Gero peyda dibû ew cur'a mirovatiyê û dilpakiyê li cem me hemûa peyda bibe. Ev jî dihêlê hestên kesên camêrê weke wa wilo mirovatî û dilpakî di derbarê wî de xweska bi mirina wî, xweska bûyî nirxê mirovatiyê û dilpakiyê mezin li cem Silêman Gero serê we tev de sax be. Xêra serê we sax bit wekî ji malbata wî bi sersaxiyê ji we tevê dixwazin. Belê mamoste Omer Koçerî fermo gotina dawî. Belê spas bo vê bernama te Yusra Xan tiştekî yan weqedarêkî baş bû hat kirin. Xalek heye ez dixwazim wilo kurtayî behsê bikim. Yani niha em ê weke ez weke sozekê dikim. Ez ê pêwendiya çêkim bi hevalê me mamoste Seîd Omar re endamê û berpirsê ofîsa pêwendiyên neteweyî Mesûl Mekteba Elaqat Wetenî hizba me ke em bikaribin û ji me bê inşallah mesela ew îqameyê zarokê wî em ê hewl bidin em ji we re pêk bînin û mecala me pêkeve û em bikaribin destê me va bê inşallah ev ew ez ê vê mesela her ser bişixulim. Wekî din jî çi alîkarî û çi yanî tişta em bikaribin biqedimînin ji aîla wî re ekîd em ê yanî deriyê xwe li pêşiya wan negirin û deriyê me di wan re vekirî bê û em ê li wa agadar bin. Ev weke sozekî ez dikarim bidim weke endamekî ji weke sernivîserê Rojnama Kurdistan û endamekî ji ji Partiya Demokratî Kurdistanî Sûrî. Gelekî spas mamoste Emer Koçerî, berê mamoste Ebdilxan Tildarî. Ger hîn bi me re bi amade be. Wala çûyê derketiye. Çûyê de bireqe. Belê mamoste Brahîm. Belê gotina xwe tarî dikare ji me re bêje. Spas xwişka Îsra. Xalek wilo giring hebû dixwest bêje bi rastî miletê me yanî texsîr nekir derbarê Kak Silêman de. Yanî we dît di rûpela wî ya Facebook de heftê tune bû serdanek û di du carna sê carna bi rojane xelk diçûn cem. Yanî di van 5-6 sala de yanî miletê me serî jê qut nekirin û ev yanî karîbû xwe bigînê yanî van 6 sala derbas kê ji aliyê îlacê de rast e gelek yanî xelk û gelek wek dibê dezgeh û hundirê Kurdistan bi taybet yanî dibêjim yanî û hevalî wîn û ez zanim yanî tiştê ku kek Omer gotin ez ha jê hemim yanî yanî partî pêrsekinî û taybet jî piştî kongreyê wayî dawî yanî hinek pirsgirêkin wan hebûn berî wê yani nakokî hebûn hin hebûn nerîn wan belkî ser Silêman hebûn yani vî vî kongrê wek bê tecawuz kir gelek spas ji ware Silêman niha ji vê meselê hebû ji mir got yani û bûyî me gelekî ser vê xalê me axivîne bi rastî yani gelek hebûl û gazna dikin û anha wê di rûpela wê xelk gişt rûpela xwe di ser Silêman biaxivin piştî koçkirina wî dawî. Rastî ev gotin pir yani wilo şopand 10 15 kes ji van ê wan ê got ticarî pêr nesekinîn ê tenê wilo yani tenê rexna rexna dikin. Heta yani belkî di roja wekda wexta wî spartina xê jî li Kurdistanê me dixwest bi awakî dî ba yani hin hebûn ez bêjim belkî wek kelem sekinîn yani heqî mafî yani xweşik dabanê ême wek yekîtî me hewl dayî ana wek ana wek me xwest teziyê bikin vî awayî bîroa me Qamişlo di roja teziya wî kir 40 roja wî jî me darxin bi awakî yani wek anha an li cihekî yani Silêman tim merre bê hevalekî xwedî ked ber kar kiriye lê ez dixwazim va xelkar bêjim gotinek kula dawî yani melek milûk yani serokên dewleta wezîr berlemaniyên mezin tev ê ku vê nexweşiyê ketin pê çûnin yani hin hin nîvê Ewropanin cîranên me hin di vê emareta ku esê de vê nexweşiyê çûn û êşiyan yani wek vê beledkî Ewropînin gelkî guhdan hin çûn yani lê me dixwest ku bihata bi rastî ê me yani belkî ez û hin hevalên û li xelekek teng me dixwest me digot vê ji bo karibek zarokê xwe xelas bike. Ji ber ku gazinek zarokî hebû û mafê wayê jî ew gotin û bavê me ji me tiştek nekir. Silêman tiştek ji xwe re jî nekir. Ti carî kar nedikir yani belkî ez û Mamoste Abdulbaqî cara wilo başqa miştexilîn ku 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 yek. Wereqet bêrika wî heba dixwest li ê derdorê xwe xerc bikî. Yani li gora ku me dibîst û me didît yani. Rast ew têkiliyê me wilo carkê car re bûye mêvanê min Qamişlo me hevdû li kongir dît. Yani li leşkeriyê duê dema han di salê dawiya 80 me hevdû xweşik dît. Qudrin wek divê çêbû di şoreşa Sûrî de wek divê gelkî wek divê hevaltiya me dîs vegeriya û rojane wek divê nerîna me distend kawê çawa bikê. Sed rehme lê bê serê we teva sax bê û teziyê min dîsa ji malbata wî re yek û yek û xelkê me yê Kobanê re ji miletê me yê Kurd tevî re. Spas ji we re. Belê gelekî spas mamoste Ibrahîm. Mamoste Abdulbaqî fermo. Belê bi rastî mamoste Ibrahîm tiştekî balkêş got mesela comerdiya wî yanî wek min got berî ana par li Kurdistanê li Hewlêrê bûm û dema em gelkî Kurd bû yanî şoleya me hefteyekî 10 roja li wir mam du cara got ille tê bêje me cara yeke ez û kek Evdal em çûn serdana wî bi rastî comerdekî li ser li ser ziman bû yanî Piştî du roja telefon ji min lê xist got ille tê were xwarinê bixwe. Ya wellahî yanî ez gelkî kêfxweş im ez werim cem tu ez te bibînim. Lê ne hewce ye. Dawî em ez û Doktor Fadil hevalkî me ew jî em çûn û pîreka wî bû em çûn ser de. Xwarin çêkiribû bi rastî yanî têra eşîrkê dikir. û saeta pîreka wî destê wê xweş yanî bi rastî te'bek gelekî mezin kiribû wî goya Silêman min got xwarina hanêkê yanî çima ew qas wilo yanî tu mihtacî alîkariyê ye digo kêfa min ji wer tê kêfa min ji mêvanên min tê ez dixwazim hûn nanê min bixwin yanî ew comerdiya wî bi rastî jî gelekî balkêş bû. Tiştekî dî heye Silêman erê tiştek ji xwe re nekir zarokê xwe re nekir bes navek hişt. Yani navek hişt û navek ket dîrokê de yani bê bê mucamele û bê mubalaga. Yani îro re mesela ana 20 saliya yekîtiya me ye. Yekîtiya me ya nivîskar û yekîtiya giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd. Yani Silêman Gerro dibe yani em karin bêjin rûpelek ji dîroka vê yekîtiyê. Yani ew ti carî navê wî nayê jibîrkirin. Yani hevalekî li vir tiştek gotibû, gotibû xweska Piştî mirina wî hûn wê tekrîm bikin wek xelatekê tiştekî yanî em ê pê fikirin em wek mekteb tenfîzî ya yekîtî em karibin dirakî bi navî çê bikin tiştekî xelatekê her çend salakî bidin. Tekrîm bû tekrîma wî jêr çû mamoste Abdulbaqî tekrîma wî jêr çû. Tekrîm jêr çû. Tekrîma wî xelat kir belê me wî xelat kir lê belê xelk dixwazin wek navî hertim bê ziman em karibin tiştekî dî jî jêr bikin em ê hewldanê bikin ku tiştekî dî jêr bikin. Dîsa ez dubare dikim navê ket dîroka çande û tora kurdî de û rojnamevaniyê de ji derîkî fireh. Belê. Gelekî spas mamoste Abdulbaqî, mamoste Sadiq ke gotina xwe talî tu jî bêşe ji bo gem bi dawî bername. Xwe dîsa jî dîsa jî weke gotî em weke em hêvîne di xiyaba wî çûna wî de Li ser zarokî wî ne gelek zehmet bê, em hêvî ne tehemula wa, sebr û hedana wa hebê. Kek Omer tiştek muhim got jî, piştî mirina wî û wextê li wê li welat tiştekî jê re bikin û meaşekî zarokî re bikin nuqta di dua ya îqama wî jî ya zarokî wî çêkin. Min dît zarokî wî carekî ji me re qediman û dereca ewil standibûn, caîze standibûn, kurkê wî jî diyar e şatir e weke wî Xwedê bihêlê. Ê me jî em wek mekteba tenfîzî ez iqtirah dikim ji xwe nehat bîra me em ji leqê şeşare rêkin û ev vê ha em ji wa dixwazin resmiyen em li vir bi navê yekîtiya xwe û yekîtiya me jî bi gumana me cihê îhtiramê ye li cem leqê şeşa li vir Ewropa de em resmiyen kîtabekî ji wa rêkin alîkara malbata vî hevalî bikin û alîkariya îqama wî bikin û eger dest û ava were jî wî bînin vê dirê yanî lê bi şekil am yanî heta ku ew firsetekî ji xwe re bibînin derfetekî bînin yan li wir bimînin yan werine vê dirê di wê demê de alîkar bikin em jî çeklek resmî ji wan bixwazin. Ev yek ya dîtir jî me Kek Brahîm anî ziman jî me ji Qamişlo jî li vir jî em ê çilîniyayî bikin û her û her wê ruknek ji erkanê vê yekîtiya me bê em vê dikarin bikin û rehma Xwedê lê û hûn serê we teva sax bê. Gelekî spas mamoste Sadiq belê temaşevanên hêja bernameya me bi dawî hat ev gelekî spasiya mêvanê xwe dikin mame parêzer Mehmûd Omer mamoste Omer Koçerê rojnamevan mamoste Ibrahîm Yûsif nivîskar mamoste Abdulbaqî Huseynî nivîskar mamoste Sadiq Şernexî siyasetmedar mamoste Ebdulxan Tildarî nivîskar ev tev hevalê wî bûn û karmendên Peyv TV bûn û nasê wî bûn bi rastî. Silêman Gero ew jî ji malbata Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd bû, ji malbata karmendên Peyv TV bû. Em sersaxiyê dîsa ji malbata wî dixwazin dilovaniya Xwedê li giyanê wî be. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya mêvanê xwe dikin, gelekî spasiya berdewamiya we bi xwe dikin û spasiya çi kesê ku nivîsand ji me re û sersaxî ji malbata wî û ji Yekîtiya me xwest em dikin. Ta em xelekin me yî bên û tevmînin bi xêr û xweşiyê be.